Ez ê îro ji we re behsa çi bikim? Behsa hevaltiyê bikim. Hevaltî ji bo we çi ye? Bawerim her yek ji we wê tiştekî bêje. Niyaz hevaltî ji bo te çi ye? Xweş e? Hevaltî yan biratî? Derhêner hevaltî çi ye ji bo te? Binêre, her yek wateyekê, maneyekê dide hevaltiyê. Hevalên baş, temaşevanên hêja zû zû peyda nabin. Mesela, eger we hevalekî baş peyda kir, bernedin. Qîmetê bizanibin. Ji ber ku hevalên baş çi dibêjin cem me, mesela li ser tibyan têne hesibandin. Di jiyanê de gelek nirxên giran biha hene. Yek ji wan çi ye? Hevaltî ye. Îro roja cîhanê ya hevaltiyê ye. Vejîn Mûrad peyamnêra Rûdawê li bajarê Hewlêrê li vê derê li paytextê geriya nerîna çend welatiyan wergirtiye. Yek ji wan kesên ku vejînê nerîna wan standiye dibêje gelek caran hevaltî ji biratiyê jî binirxtir e. Çima? Ji ber ku hinek tişt hene mirov ji hevalên xwe re dibêje nikare ji birayên xwe re bêje. Yan jî meselen tu li ciyekî, tu li bajarekî, tu dûrî malbata xwe yî. Meselen piraniya xelkê me yên ku koçber bûne, dûrî bav, dayik, bira, xwişk, dûrî malbata xwe ne. Kî li cem wan maye? Hevalên wan hene. Yanî hevalên wan ji birayên wan jî nêziktir in. Ji ber vê yekê ez dibêjim Bila haya we ji parastina hevaltiyê hebe. Ev roja hevalînî ye. Defte hevalînî çi digeyînît? Hevalînî, hevalê baş her wekî birayekî rasteqîne ye. Yanî heval bi rastî li biraş nêzîktir e. Çunke tu ew tiştên lik hevalê xwe dibêjî îhtîmala tu şerm bikî lik birayê xwe bêjî. Duayê hevalê rast hemû wexta jî digel te de û bi zûtirîn wextî jî digeh dide. Hawrê rasteqîne heye çend salek beyekov bin? Belê bêguman heye. Bes bi hukmê ewey jiyan serqalê kirdîn, zû zû yektirî nabînîn. Bes kontakt man her legel yek maye. Baş e eger li katî tengane peywendî pêwe bikey bihane tewe dê? Bêguman tak takeyanim maye lo ew haletana elhamdulillah spas lo xway. Çend sal e beyekewin? Wela 16 17 saleke. هاوڕێیەتی هەر لە وشەکەی ڕا دێ، هاوڕێ یانی ڕەفیقی دوور و درێژ. ئەمن هەر لە منداڵیەوە مەسەلەن پەیوەندیەکانم زۆر بووە لەگە دۆست و ڕەفیق و شتووە و تاکو ئێستاش ئەوە تەمەنم 67 ساڵە نزیکەی ئەو دۆستایەتیە و ئەو هاوڕێتیەم پاراستیە. هاوڕێیەتی خۆی ئەگەر لەسەر بنەمایەکی ڕاستەقینە و پاک و پیرۆز بێ نەوەکو لەسەر بنەمای بەرژەوەندی و بابەتی تر، ئەوە بە دڵنیا ئەو هاوڕێیە هەم بەردەوام دەبێ هەمیش بە شێوەیەکی زۆر پیرۆز پەرەی پێ دەدرێ. من لەگەڵ کاک نیهاد ئەوە نزیکەی زیاتر لە 40 ساڵ یەکتری دەناسین تا ئێستاش ئەو هاوڕێیەتی هەرچەندە فەترەیەکی زۆر کە ئەو چووە دەرەوەی وڵات لەوێ ژیا دابڕاین بەڵام دوایی کە کە هاتنەوەیەک هەر بە هەمان گوڕوتینی جاران هاوڕێیەتیەکەمان بەهێز بووە بەتین بووە جگە لە هەموو شتێکیش کە لە هەمان شوێن بەیەکەوە کار دەکەین. Ji Qamişlo hatime ji Rojavayê Kurdistanê. Hevalna min li mirûr hiştine bi rastî gelkî gelkî hêja bûn. Yanî neqeba min û wa de belkî 45 sal 50 sal em hevaltî bûn. Yanî em şeş salî heft salî bi hevdû re bûn. Ew hevalê te ye wê 45 sala hûn bi hevdû re ne. Yanî hingo haylik heye xeberê hewe heye? Aa xeberê me heye, em her êvar Qamişlo bi hevdû re bûn, em sibehê bi hevdû re bûn, em piştî dikana xwe digirt, mehelê xwe digirt, em careke dî jî bi şev em leqeyê hevdû dibûn, ew cem li malê bû, ez cem wî li malê bûm. هەمووی بوویتە مەسلەحەت ئێستا هەمووی براتە بەڵام دوا کە مەسلەحەتت نەما برایەتی نامینێ نازانم زۆر بەداخەوە لەو زرۆفەی ئێستا وای لێ هاتیە.